Temaşevanên hêja îro ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê rojeke dîrokî bû bi rastî. Serê sibê xewneke Kurdên Rojavayê Kurdistanê pêk hat. Ne hemû xewn, xewnek ji xewnan pêk hat. Çi bû? Sazkirina konferansa yekrêzî ya Kurdî bû li Rojavayê Kurdistanê ku ev demeke dirêj bû Kurd li benda vê roja îro bûn. Saet dehê sibê konferansê dest pê kir û saet sê piştî nîvro bi dawî hat. Tiştekî gelekî baş bû. Kurd kêfxweş bûn, li ser xêrê be û hêvî dikim encamên gelekî baş jê derkevin. Min dît aliyên siyasî yên beşên din yên Kurdistanê jî tê de beşdar bûn û peyama yekîtî û piştgiriyê anîn ziman. Hemû Kurdên Kurdistanê bi vê yekrêziya li Rojavayê Kurdistanê kêfxweş bûn. Dema ku Fermandarê Giştî yê HSDê General Mezlûm Ebdî û Nûnerê Serok Barzanî Diktor Hemîd Derbendî derbasî salona konferansê bûn, çi dirûşme hate bilindkirin? Hemû kesên ku di salonê de bûn, Bijî yekîtiya gelê Kurd bilind kirin. Mazlûm Ebdî jî di axaftina xwe de got, Em ked û piştgiriya Serok Barzanî bi bîr tînin û spasiya wî dikin. Her wiha got, Em hewldanên Kek Nêçîrvan û Kek Bafil jî ji bîr nakin. Spasiya hevseroketiya KCK'ê jî kir. Li ser sehneyê binêrin. Çar al hatine danîn. Ala Kurdistanê, ala KCK, ala Sûriyê û ala Tevdemê. Konferansê min got bi sirûda niştimanî Ey Reqîb dest pê kir. Garantorê vê konferansê General Mezlûm Ebdî ye, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk di konferansê de axaftinek pêşkêş kir. Got, Ew ked û piştgiriya Serok Barzanî bi bîr tînin û spasiya wî dikin û û hevseroketiya KCK jî got piştgirî da vê konferansê û ew hewldanên Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê û Serokê Yekîtî Niştimanî Kurdistan Bafil Celal Talebanî ji bîr nakin. Li darxistina konferansê got ne ji bo perçekirina Sûriyê ye. Yekîtî û bihêzbûna Kurdan yekîtî û bihêzbûna Sûriyê ye. Divê di Sûriya nû de mafên Kurdan bên misogerkirin. Her wiha ji destpêka damezrandina Sûriyê ve got, Mezlûm Ebdî dibêje, Kurd ji wê demê ve hatine piştguhkirin. Dibêje, em ê şandeke hevbeş ava bikin û biçin dan û standinan bi Şamê re bikin. Ji bona parastina gelê me, parastina vê herêmê şerekî dijwar hate kirin, şerekî parastinê hate kirin. Di vî şerî de 13,000 keç û xortê me şehîd ketin. Nêzîkî 30,000 hevalê me birîndar bûn. Ez ji tevayî birîndara re şîfa dixwazim û bejna xwe li hember şehîdên me qehreman ditewînim û em vê konferansê diyarî şehîdê me dikin. Di ve pêvajoya xebatê ji bo ku yekîtî hatin kirin, gelek hêzên Kurdistanî jî alîkarî Rojava kirin. Di serî de em keda û piştgiriya a Serok Barzanî em bi bîr tînin û spasiya wî dikin. Dîsa Piştgiriya ya Hevseroketiya KCK'ê jî hebû di vê xebatê de, em spasiya wan jî dikin. Û em hewldanên ê Kek Nîçêrvan û Kek Babil jî ji bîr nakin. Bi rastî ez destpêkê dixwazim ser vê mijarê tekez bikim. Eva jî mesaja min e ji bo tevayî pêkhatên ê li Sûriyê û ji bona hikûmeta Şamê jî ku ev konferans ne ji bona wekî ku hinek dibêjin ji bona parçebûnê ye, tam eksî wê eva ji bona yekitiya Sûriyê ye. Em careke din tekez dikin ku em bi yekitiya axa Sûriyê de ne û em dibêjin yekitiya Kurdan heman demê yekitiya Sûriyê ye. Xurtbûna Kurdan jî xurtbûna Sûriyê ye. Û dîsa em dizanin ev herêma demeke dirêj, herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê demeke dirêj piştguh hate kirin, hate îhmalkirin. Hedefa me ew e ku di Sûriya nuh de ev herême bi tevayî pêkhatê xwe cihekî xwe yî layîq bigirin. Wekî gelê Kurd dema ku Sûrî hat dewleta Sûrî hatiye avakirin heta roja îro her em hatine înkarkirin. Zêdegavî li ser me hatine çêkirin. Qanûnê îstisnayî hatine kirin. Gelê Kurd her li dervayî Rêveberiya Sûriyê, sîstema Sûriyê maye. Ev çend salên dawî de ji bona yekîtiya Sûriyê, ji bona yekîtiya axa Sûriyê gelê Kurd gelek têkoşînê mezin da meşandin. Axa Sûriyê, yekîtiya axa Sûriyê jî parast û îspat kir ku ji her kesî pîtir welatperwerê Sûrî ne. Ji bona vê jî Maf di Sûriya nuh de mafê gelê Kurd û bi taybet mafê xwe yê netewî, mafê siyasî yê kulturî pêwîst e werin muhafezekirin. Di destûra nuh de werin nivîsandin. Eva yek ji ewê me esasî ye, ji talebê me ne esasî ne. Hîro li vê derkê Em kom bûne, Kurd belkî konferansa xwe dar dixînin. Helbete em wekî Kurd çi dixwazin? Bernamca me çi ye? Bernamca me siyasî çi ye? Em ê li wir û vir guftûgo bikin, derxîne ortê û bi xasekekî yek Wê ji vê konferansê biryara ku heyetekî hevbeş were çêkirin, biryarê ku ev konferansa têkê ji bo gelê Kurd bi xwe re bibe Şamê û ji bo bi hikûmeta Şamê re têkeve diyalogê ji bo ku li Sûriyê, Sûriya nû de Kurd mafê xwe bigirin. Serok Barzanî ji destpêkê ve dibêje ew amade ye bi her awahî piştgiriya yekîtî û yekrêziya Kurdan bike. Her demê eşkere dike Kurdên Rojavayê Kurdistanê daxwaza çi bikin ew ê piştgiriya wan daxwazan bike. Di vê konferansê de, konferansa yekrêziya Kurdî de li bajarê Qamişlo, Serok Barzanî peyama wî hate xwendin. Nûnerê Serok Barzanî Doktor Hemîd Derbendî ew peyam bi kurmanciyeke gelekî xweş pêşkêş kir. Serok Barzanî di vê peyamê de spasiya hewldanên Mezlûm Ebdî û hemû aliyan kir. Di peyama xwe de Serok Barzanî dibêje, guhertinên ku li deverê çêbûne wiha kir ku derfeteke mezin ji bo wê yekê were kirin ku daxwazên gelê Kurd li Sûriyê de bêne cîbicîkirin. Serok Barzanî got, ew piştgiriya avakirina şandeke yekgirtî ya Kurdî dikin ku bikaribe bi hev re serdana Şamê bikin û li ser maf û daxwazên gelê Kurd gotûbêjan bikin. Her wiha em piştgiriya çêkirina destûrekê dikin ku garantiya van prensîpan bike û bike û ewlehî, aramî, pêkvejiyan û lêbûrinê li welatê misoger bike û biparêze. Ev gaveke bingehîn e ji bo avakirina pêşerojeke geş ji bo hemû Sûriya ku garantiya mafên medenî, siyasî, aborî û civakî yên hemû hevwelatiyan bike. Rêzdara, dixwazim dubare bikim ku yekgirtina Kurdan û avakirina bingeheke hevpar deriyê bingehîn yê çareseriyeke dadmend û yekcarî ya pirsa Kurd li Sûriyê. Li ser vê bingehê çêkirina şandeke hevpar a Kurdî ji bo diyalogê digel rêveberiya nû li Şamê gaveke pêwîst ya berpirbeşdariyeke rastîne ya ji bo avakirina pêşeroja welat û misogergirtina mafê gelên me me yê Kurd û beşdariya aktîv û. Di pêvajoya biryardana siyasî de. Her wiha em tekesî li ser girîngiya xurtkirina peywendiya birayetiyê û di navbera Kurdan û hemû pêkhateyên din yên gelê Sûriyaya cîranê me dikin. Bicehkirina aştiya sivîl û piştgîriya kultûra lêborînê û lihevhatina niştimanî piştrastbûn ji wê yekê ku pêşeroja Sûriyê li ser binkehên pêkvejiyan Rêzgirtina hevdu û hewlatîbûna wekhev dê bête avakirin. Bingehên serekî ne ji bo avakirina welatekî aram û tena ji bo hemûyan.